Silav ve gelî bîneran li şûnwarekî dîrokî nêzik Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê di encama vekolînan de hinek vedîtinên nû derketine ku bêtir agahî û zanînan derbarê jiyana di serdema bronzî ya navîn de didin. Di nav vedîtinên nû de tabloyên bi nivîsên kevnar û hinek bermayên din hene. Ji bo gotûbêjkirina van vedîtinan niha Dr. Tiffany Early-Spadoni tevlî me dibe. Dr. Early-Spadoni profesora dîrokê li zanîngeha Central Florida'ye û her wiha lêkolera serekî ya vê projeyê ye. Dr. Early-Spadoni gelek spas bo bejdariya te. Gelo giringiya van vedîtinan çi ye? Giringiya van vedîtinên nû gelekî mezin e. Berî her tiştî em gelek bermayên avahiyên giring li beşê jêrîniyê bajarokê Kurd Qebristanê dibînin. Em dizanin ku ev tişt vedigerin serdema bronzî ya navîn. Hemû bajarok ji serdema bronzî ya navînin. Di nav tiştên ku em dibînin de pireskehek û qesrek hene. Sala çûyî me teknîka polayê bikaranî. Ev teknîk rêdide ku em bin erdê bibînin. Ew avahiyên jêr erdê berî ku em wan vekolin. Bi vê rêkê me avahiyek din ya giring dît dibe ku qesreke din ji serdema bronzî ya navîn be. Hevkarê min Dr. Andrew Creekmore li ser encamên wan yên geofîzîkî dixebite. Ji bilî avahiyên giring ku me vedîtine sala borî yan 2024 de me qesrek li beşê jêrîniyê bajarokê dît. Me kar û erkê vê avahiyê biriya bermahiyên rêvebirî piştrast kiriye. Me her wiha tabloyên bi nivîsên kevnar hene. Wekî din me bermayên jora deriyan hene. Her wiha sembolên cuda û silîndirek jî hatine dîtin. Me her wiha lîstok sertextik dîtiye ku sala borî di vekolandinê de hatibû derxistin. Ev vedîtineke xweş e ji ber ku alîkariya me dike ku em bizanin xelkê dema berê wek me bûn. Gelek lîstok û çalakiyên kêfxweşiyê hebûn. Ji bilî avahiyên giring û tabloyan em her wiha li delîlan bo avahiyên rûnişvanan digerin. Xelkên normal û taxên wan. Gelo jiyana wan çawa bûn? Ev pirseke gelekî giring ku zêde lêkolîn sernehatiye kirin. Em niha ciyekî rûnişvanan dikolin û li gemar û çopa wan digerin. Da ku bizanin xelkê di dema borî de çi dikir? Em li alavên şikestî dinêrin, li nav xaniyan dinêrin. Em hewil didin fêm bikin ka xelkê bajarê kevnar yê Kurd Qebristanê zengîn bûn yan hêjar bûn. Ev hemû pirsin ku em dipirsin û niha em gelek agahiyan bi dest dixin ji bo bersiva wan bidin. Ev wê çi qîse ku tîma we li vî cihî xebata xwe didomîne? Projeya orjinal di sala 2013 de ji aliyê zanîngeha Johns Hopkins ve hate destpêkirin. Me ji 2013 heta 2022 kar kir. Ez jî beşek bûm ji wê tîma orjinal. Paşê rêvebirê destpêkê biryar da ku xanenîşîn bibe. Lewra ez bûm rêvebira projeyê. 2024 sala yekê bû ku min rêvebiriya projeyê kir. Gelekî balkêşe ku ev hemû encamên xweş di sala min ya yekê de werin bi destxistin. Ez bawer dikim gelek teorî berê li ser vî cihî hebûn ev cihê ku niha we ev vedîtin lê destpêkirine. Gelo vedîtinên nû tiştekî nû tînin holê agahiyên nû tînin holê derbarê wê qonaxa ew serdema ku em behsa wê dikin? Ji dema ku me dest bi vê projeyê di 2013 de kiriye, vêkoleran li vî cihî bawer dikir ku dibe ku ev cih bajarê Kabra yê dîrokî be. Bajarê dîrokî yê Kabra bajarekî ji serdema bronzî ya navîn e ku di jêderên dîrokî yên bajarên din yên zengîn de baş tê nasîn. Biriya van jêderan ku bi xwe dijminên Kabra ne, em dizanin ku Kabra bi xwe bajarekî mezin bû. Kralek hebû ku pir bihêz bû. Bajarekî mezin bû ku dîwarên wî jî hebûn. Vê yekê hiş ku ew bibe armanca du kralên din yên bihêz. Wan her duyan hevkarî kir ji bo têkbirina Kabra. Vêca ev bûye demeke gelekî dirêj ku xelk hizir dikin ka cihê bajarokê Qebra li ku ye. Em dizanin ku divê cihê wê nêzî deşta Hewlêrê be.
di navbera çemên zap yên piçûk û mezin de. Hebûna van avahiyên girîng û zincîrê dîwaran pêşniyar dikin ku divê ev cih bajarê kabra yê dîrokî be. Hemû bermahî vedigerin serdema bronzî ya navîn. Jê derên dîrokî jî pêşniyar dikin ku kabra bajarekê girîng li serdema bronzî ya navîn bû. Delîlê din ew e ku heta niha me li ti cihekî din ti belge nedîtine ku bêjin dibe ew cih bajarê kabra be. Gelo çi gav tên avêtin ji bo ku ev parçeyên nû evê ku hûn derdixînin werin parastin. Me bestam ew e ka çi hevkarî di navbera we wekû tîmeke şûnnas û hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye kirin ji bo ku hûn van parçeyan li van deveran biparêzin. Em ji nêzik ve li gel hevkarên xwe yên Kurd kar dikin. Him li ser asta rêveberiya entîkên hikûmeta Herêma Kurdistanê. Him jî li ser asta Muzexaneya Şaristanî ya Hewlêrê. Em her wiha li gel karmendên parastinê yên li gel Muzexaneya Hewlêrê dixebitin. Ji bo parastina perçeyên dîrokî yên ku me dîtine. Paşa yani ji bo civaka xwecihî jî yani ji bo kesên golwê de verê dijîn ev yek tê çi wateyê? Ez hêvîdarim herkes giringiyê bide wan. Tiştekî gelekî balkêşe ku ciheke dîrokî yê giring wisa li ber te hebe. Min bala xwe daye ku hevkarên me yên Kurd jî wekî herkesî giringiyê didin dîrokê. Gundiyên li wê deverê jî hêza xwe bo encaman nîşandane û ev tê wateya ku xelk ji me ji ve li vir dijîn. Hestekî xweş e, dema girêdaneke mirovî li gel dema borî hebe. Biriya van bermahî û perçeyên dîrokî. Paşa ji bo te wek kesekî pisporekî şûnwarnas ev vedîtinên nû tên çi wateyê? Ciheke xweşî û rûmeteyê ku ez karibim li gel hevkarên xwe li vî cihê kar bikim. Cihê rûmeteyê ku bawerî bi vê berpirsiyariya mezin bide dayîn bo me. Him ji bo derxistin û him jî bo parastina kelêpûrê li vî cihê bêmînak. Ji bo min tiştekî giring e ku vê salê wekî rêvebir ser vê projeyê bixebitim û van deqên dîrokî bibînim. Me ji me ji ve dipirsî ka gelo em ê karibin deqên dîrokî bibînin û niha me dest pê kiriye ku em wan dibînin û dibe ku em hîn bêtir bibînin. Em hêvî dikin ku bêtir nêzik agahiyan derbarê dîroka kevnar ya kabra bidin. Ev bajarê ku 4000 salan kevne. Em hêvî dikin ku van agahiyan li gor nêrîna vî bajarê bidin. Ne ku li gor nêrîna dijminên wî. Wekî pisporeke şûnwarnas bi rastî ev xewneke ku bûye rastî. Gelek spas ji bo van agahî û zanînên te. Gelek spas ji bo vê derfetê.